Hebû nebû qeranê dijmin sebû. Hebû tentenî û 41 hevalên xwe. Rokê ji rojê havînê tentenê û 41 hevalên xwe çûn ji bo daneheva pûş bo bikin ka bo sewalê xwe. Ji sibihî de dest bi daneheva pûş kirin ta êvarî. Berî li wa bibê reş, her yekî ji wa piştiyek pûş hilgavte xwe û berê xwe dana cihê ku êla wa lê bû. Dema gihane cih tiştek nedît. Çimkî êla wa piştî êrîşa qaçaxçiya ser wan de bar kiribû. Her keçek çû li şûnwarê mala xwe gera kesî ji wan tiştek nedî ji bilî tentenê ve. Tentenê li ber tifka dayika xwe cêrek ava cemidî dît û di nav tirafa tifikê de nanekî şilikî tev derûnê kurmancî dî. Tentenê keçik li xwe civandin, ew nanê şilikî parçe parçe kir, her keçikek aliyek nan dayê de û her yekî ji wa firrek ji wê ava cemidî a cêr vexwarin. Tentenê got keçikno em ê îşev li vir rakevin û sibe ji li mêj de em ê li xelkê xwe gerin. Berî rojhilat tentenê dey li keçika kir. Û teva bi hev re berê xwe dane oxirê û pişta xwe dane felekê. Û çûn ta li wa bû şev. Hê ew dimeşîn di tariya şevê de werêrek agir dîtin. Tentenê û 41 hevalên xwe berê xwe dane werêra agir, di baweriya wan de ew e ku ew xelkê wan e. Lê dema gihanê dîtin gava pîra mirov xwer e. Pîrê gowey ser çava 41 şîv û firavînê min. Werin keçikê min werin. Keçik û tentenê rûniştin û pîrê li dora wan çû û hat û pelpela beroşa wê bû ew beroşa tişî goştê mirova. Pîrê mersefek tişî kir û anî li ber wa danî. Tentenê di ber xwe de got keçikno qirikno, kes ji we nexwî. Bigihêne ber devê xwe û vegerênin. Pîrê kete ser xwarinê de û binçeng li xwe rast kirin. Tentenê û hevalê xwe ser xwarinê rabûn û gotine pîrê em dixwazin herin derkevin ji derve. Pîrê got ez jî bi wer bêm. Tentenê goya dê em keçikin. Çîrok û çîvanokê me pir in, em dixwazin tenê bin. Pîrê got nexeme, naxwe werîs bi misîn ve girê din û guhê werîs bixine destê min de. Ji ber ez dayika we pir ditirsim. Tentenê werîs bi misîn ve kir û guhê werîs xiste destê pîrê de û ew keçika çûn ta werîs hew hate kişandin. Tentenê got keçikno bazdin. Tentenê û keçika bazda û pîrê da dûv wa. Gihane çemekî. Teva çem derbas kir pîrê li milê dî ma. Pîrê got tentenê keça min ka arî dayika xwe ke ji bo ez werim milê avê êdî. Tentenê got pîrê guliya xwe bûyî qeramê li qeraxa çem veke û xwe bavêje avê. Pîrê guliya xwe bi qerêm ve girê da û xwe avête avê, ser av bû bin av bû, ser av bû bin av bû û bû beqbeqa wêne di bin avê de û fetisî. Dema fetisî gul barîn, zêr barîn û sabûn barîn. Tentenê got keçikino kes ji we destê xwe nedê yekê ji ve ê got ji we destê xwe bidiyê de wê bibê pîra mirov xwer. Tentenê û hevalê xwe biriya xwe de çûn ta li wa bû êvar koşkeke mezin dîtin. Tentenê got keçikino em ê şeva xwe. li vê koşkê derbas kin. Siba em ê bi rêya xwe de çin. Tev bi hev re çûne hundirwê koşkê, lê bi xwehsana bi xwehsan 41 kesê qaçaxçî bi ser wa de girtin. Tentenê bi dizî gote hevalê xwe, Keçikno, ev qaçaxçî gelek westiyan e. Wê zû rakevin û razin. Ku razan her yekî ji we qaçaxçiyekî girêdê û berg û rextê wî li xwe kê û derkevê ji bo em ji ber wa bazdin. Qaçaxçiye şîva xwe xwar û her yekî ji wa bi rexkî de ket û raza. Dema di xew ve çûn, tentenê û hevalê xwe her yekî ji wa qaçaxçiyek girêdan û cilê wa li xwe kirin û çek û rextê wa avêtine ser milê xwe û li mehînê wa siwar bûn û çûn biriya xwe de berî li wa bibê êvar êla xwe dîtin. Tentenê ku keçikino nehêlin we nas kin. Ta ez ji we re bêjim. Siwar ketine êlê û tirs bi êlê ket. Bavê tentenê bezî pêşiya wan, ew birine odê, xwarin anî û av anî. Birayê tentenê ê piçûk her dihate odê, tentenê şifqa xwe ji serê xwe dikir û şanika li ser aniya xwe Şenî dikir. Kurikê piçûk li dayika xwe divegera, digot dayê ev tentenê ye. Diya wî digot kurê min, kî zanî tentenê gura xwariye, hirça xwariye. Dîsa kur li odê divegera, tentenê her şifqa xwe şenî dikir. Li dayika xwe divegera, digot dayê ev xweha min tentenê ye. Diya wî cara dawî rabû da dûv. Û lê bû diz. Dî tentenê dema ku birayê xwe biçûk dît, şifqa ser rûyê xwe hiland û şanika ser aniya xwe şanî kir. Dayikê hilmeyî tentenê kir û xwe avêtiyê de keçika teva şifqê xwe serê xwe ra kirin û her keçek çû ba xwediyê xwe û li êlê bû dawet û dîle. Çîroka min çû deştê, dê û bavê min û wan.